Qeyranên darayî nûke bûyne babetê rojê li Herêma Kurdistanê û ev qeyrane bûyne egirê bêzariyê li dev hawlatiyan. Weko qeyrana darayî û nebûna karebê û kêmiya gazê ye. Lewran di van qeyranên dijwar de, caran jî hind biryar dihêne dan ku di egerê nîgeraniyê li cem hawlatiyan, nimûne jî bayê empêrên muwelîdan e. Evro li avahiyê Qaymiqamiya Qeza Duhok lijna muwelîdan digel xudanên hemî muwelîdan kom bû. Di kombonê de behs li rewşa niheya karebê hate kirin. Her dîsan di vê rewşa xiraba darayî de buhayê empêrên muwelîdan herwesan mawê karkirina wan hate ragihandin ku buhayê êk empêrê kareba muwelîdan bi 16 hezar û nîva ye. Hawlatî bi tenê dê 15 hezaran den. Her dîsan mawê bihênvedanê jî hate diyarkirin. Xwedê bêguman dilê xelkekî nabît. Ji ber hindê jî hinde tişt berçav newegirtin. Ji vî 16,500î wisa hate rêkeftin gel xudanê muwelîda ku tenê 15,000 ji xelkî wel bigirin vê heyvê. 1500 bêne paşkevkir paşve ew kirin bû biharê ku wî wextî dê demjimêrê dê bihay em pêdî hête xwarê li gel wî bête rêkxistin. Xudanê muwelîdeyeka ehlî jî didete diyar kirin. Zerarmend her hawlatiye ji ber ku niha qeyrana darayî bûye eger ku jimareka zora hawlatiyan nekarin kiriya muwelîdê biden û daxwaz ji lanên peywendîdar kir ku çareyekê bibînin. Xwedê ew xwe bi dilê me nîne bez bijim ma em çi bikeyn. Boçî bi dilê we nîne? Çunku gaza giran e. Gaza em ê dikirîm 42 sent a. Yanî çi de nêzîkî 525 dînar a. Û hikmet jî gazê nadete me. Ev e saleke salek û tişteke gazê li me birî. Yanî ev e hemî kevî ser bor ev bore kevî ser xudanê muwelidê û ser hewlatî. Herwesan berpirsê lijnê jî didete diyarkirin. Pêşbînî dihête kirin bihayê empêrên muwelîdan bo meha bihêt girantir bît. Eger rewş bi vî awayî bît, ji ber ku xudanên muwelîdan gazê bi giranî dikirin. Naçarîn li dîf wê giraniyê bihayê empêrên muwelîdê jî diyar bikeyn. Sercemê 24 demjimêrê kehreba niştîmanî tenê 5 ta 6 saet kehreba niştîmanî hate dabînkirin. Kewate bi kêmî 18 saetê karkirina muwelîda yanî muwelîda bû mawê 18 saeta kar kiriye. Di van 18 saeta de jî me bênvedanek dayê ji saet heftî bêjin ji duê şevê heta heftî spêdê û li 12 heta êkê ev bênvedana henê jî meşiya em pîçekî rêja saetê karkirinê kêm ken yanî teqrîben dûrê 12 heta 13 saeta muwelîda evê heyva çû ya kar kirî. Pêşbîna me we jî bi Xwedê yanî ez ê dibînim ku meha bêt gaz ya berf bilind bûnê çît bihayê gazê bilind bîtin nav bazarî û dîsan rewşa kehreba niştîmanî eger wekî vê heyvê nebî eke xirabtir nebî dê wekî vê heyvê bîtin yanî heyva bêt jî ez teweqe dikim dê bi vî rengî bîtin yanî. Dihêta zanîn di van qeyranên zorên dijwar de fere hikûmeta Herêma Kurdistanê pitir harîkariya hawlatiyan biket, nek bihayê girantir lê biket û ji bihayê mehên dîtir. Ji Duhokê bo Badînan Sat, Hatî Samî.